Ji bo ku zarokên Kurd li Bakurê Kurdistan û tevahiya Tirkiyeyê waneya bijareya zimanê Kurdî hilbijêrin, îsal jî wek sala borî helmet dest pê kirine. Hereketa Zimanê Kurdî HESKURD bi endamên xwe li kolanan digere û banga bijartina waneya zimanê Kurdî dike. Helmeta ku sihê berfanbarê dest pê kiribû bi beşdariya 350 xwebexşan didome. Hereketa Zimanê Kurdî amaje dike ku yek ji rêbazên xwedîlêderketina Kurdî jî handana civakê bo bijartina waneya zimanê Kurdî ye. Em aneka miletê xwe li gorî qanûna ku dewletê derxistiye em dixwazin wan pê bidin hesandin. Hemiyê miletê me û Kurd û ê miletê dinê jî bi zimanê xwe û ê dayikê ji bo perwerdeya xwe heq û hiqûqê xwe têxin dest û haywan em wan şiyar bikin. HESKURDê ji bo ku bigihîje hemû Kurdan 40,000 belavokên destan çap kiriye û dê vê hejmarê bike 400,000. Bi destpêkirina helmetê jî peyamên piştgiriyê bo helmetê ji aliyê rewşenbîr û nivîskarên Kurdan ve jî tên belavkirin. Mafê Kurda heye ku zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî tevayî li seretaya destpêka seretaya dibistanê û heta unîversîteyê bi giştî bibe sîstemekê. Lê hezar mixabin îro diyar e ku derfeta vê îşî tune ye. Niha ji bo weke dersê hilbijartî heye. Ji bo xandawana, ji bo malbata ku ji bo nivîskara, ji bo edebiyatzana gelek vekirî dibêjime ku divê ku em zaroka teşvîk bikin. Kurdî fêr ji bo ku Kurdî fêr bibin. Sala derbasbûyî jî HESKURDê heman helmet dabû meşandin û li 39 bajaran 734 xwebexşan 280,000 belavok belav kiribûn. Li gorî daneyên sendîqeyan sala derbasbûyî 25,000 xwendekaran waneya bijareya zimanê Kurdî hilbijartibûn. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.